Agehdariya bînerên hêja dikeyn ku frîkwensa kenalê Badînan Sat hatiye guherîn bo evê frîkwensa nû. Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sat, bînerê bernamê morkirin. Eve careke din em hatine di xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girê de. Bînerê hêja bi pêşiyê de em cejna serê sala êziyan ku îroka cejna serê salê bû li tevaya êziyan pîrozî dikein ev cejne jî girêdayî bû feqîran li Şingarê ku îro cejna wan bû. Hêvîdar in ku ji Xwedayê mezin ku ev cejne bite cejna xêr û xweşiyê Saleke dê înşallah ev cejne li Şingarê bikin û dîsan jî di nav kes û karên xwe de ewên ji destê DAIŞ têne rizgarkirin. Bînerê hêja beriya em biçine di nav babetê xwe de di em hûn gudara vê stranê bikin ku bi navê Cangoriya Êzîdxanê li ser kiçeke Êzîdî ku dema kefte destê DAIŞ de da ku ew zilm û zordelê nête kirin û destê dirêj nêne lêkirin rabû rehê destê xwe birîn. Hunermend Elî Hisên ev Bêjin klîpe çêkiriye ku ji peyv û awazên Ebdulezîz Damo hûn pêk ve guhdarî bikin û morkirin dê berdewam bikin. Min ji bîr neke ti cara ketim destê neyara Min ji bîr neke ti cara ketim destê neyara Min bi saxî bikin gorê ez nahêlim vê olê Min bi saxî bikin gorê ez nahêlim vê olê Ey cîlana cangûrî ma beriya bû îçtîma Ey cîlana cangûrî ma beriya bû îçtîma Beriya bû îçtîma Beriya bû îçtîma. Cangoriya Cîlanê Rê desta birîn, ol û îman bernedan û neguherîn. Li destê kafira de te mirin xwest û mirinê tu birî. Lê li dilê me de tu şemalka geş û hilî ve namirî, here saxî qet namirî, Cangoriya Cîlanê, keça Êzidxanê. Ti keça rojê yî. Xemla te ji buxçk û berata girêkê periya laliş û mishefa reşa gosfenda kozê te serê xwe da li dozê. Rast e faziyê te bûne tazî li nav desta de tu mayî sivîla bê qîr û gazî. Xunce gulê gulî birê zemdarê dêmeferê meşamerê dilkeserê. Tu fenera jînê bûyî, belatînkêd mirnê bir û te firîn, te reyê destêd xwe birîn, ol û îman ber nedan û neguherîn. Min bernedan ol û îman, min birîn reyêd van destan. Min bernedan ol û îman, min birîn reyêd van destan. Bejna zirav wek çiyaya, evro nav xwînê de maya. Bejna zirav wek spîndara, evro nav xwînê de maya. Ez cîlana cangorî ma, beriya bû hiştê ma. Ez cîlana cangorî ma, beriya bû hiştê ma. Beriya bû hiştê ma, beriya bû hiştê ma. Belê bînerê ji Akut pêşê de me de diyar kirin ku îroka cejna serê salê ziyaran lewra îroka stafê kanalê Badînan Sat û bêjin yê bernamê mor kirin seredana gundê Sêcî kir da ku piştdariyê digel wan da bikete di vê cejnê de. Da em hûn vê raportê bînin û morkirin dê berdewam bit. Cejna serê sala Êzidiyan êke ji her cejnên giring û pîroz li cem tevaya Êzidiyan û ev cejne jî bi çendîn rêwresmên sirincrakêş tête birêvebirin. Hindek dibêjinê cejna Çarşemba Sor û hindek jî dibêjinê cejna Tawsîmelek ji ber ku di vê rojê de û li pê mîtolojiya Êzidiyan erd di vê rojê de cebiriye û jiyan peyda bûye. Çavkê Kamera Badînan Sat û stafê bernamê morkirin li gundê Sêcî beşdarî di vê cejna serê salê de kir. Û feqîrên Şingalê sereray awarebûnê û ewê jiyana nexweş ya diborînin di nava kampan de û kavilên bêserûber de evê cejnê bi keyf û xweşî û çendîn hîvî û omêdan digêrin. Ev çarşem ya feqîr e, ya qebîla feqîr e. Çarşemba tê ya Babê Şêx e, ya miletê me yê Êzidî dîtir e. Ez vê cejnê li hemû Êzidiya pîrozî dikim, Êzidiyê Şerq û Şam û em hêvîdar in Êzidî çarşema tê Li cî warê xwe li Şingala ema em cejna xwe bikin vê cejnê û keç û jinê di me destê DAIŞ de rizgar bibin. Ê vê îdê em hêka sor dikin û xwarinekê datînin bi xêra Xwedê û çine îdê yek û dîtir. Seredana mala dikin ya îdê çine? Ekîd em hemû çine malê yek û dîtir sibehekê em îdê yek û dî pîroz dikin. Û êvarê jî vica wekî a feqîr a Mam Silo kurê Mam Xidirî bû. Şevê dîtir mala vîyan cînarê me xaniyê wan piçekê mezin bû li wê dirê em li hev dirûniştin û qewl û beyt ji me re gotin û camîra wî jî teqsîr nekir û vê sibê em hemû çûne îdaya ku dî. Xwedê ekîd ne wekî berê ye. Bes lazim e mirov terka adet û teqalîdê xwe nede. Û ev îdeke bi taybet rastî îdeke muhim e li ba me îda ev çarşema sor îdeke gelekî muhim e. Îda te jî pîrozî bê, bîda em xêrhatina qenatê we dikin û îda çarşema serê salê min li hemû êzdiyayê cîhanê pîrozî dikin û îda me a mezin û înşallah ew dak û xwişkên me ji destê DAIŞ rizgar bibin û Şingal rizgar bibe û her alem vegere cihê xwe û hûn gelekî bi xêr hatin ser çav. Îd, Îda Tawisî Melek e. Îda Tawisî Melek a a nûbûna dinyayê ye. Tawisî Melek û xwedanê vê îdê û siltanê zî Êzidiya hemûa bisitirîne û vegere ser cû warê wan û heyfê wan li amê nehêle. Zû bibe. Hûn vê îdê çi dikin? Çi rêwresm heyne vê îdê? Vê îdê em hêka sor dikin, kulîlka bi derya ve dikin. Nîşan in. Nîşan in îd ser navê Êzî û Tawisî Melek e. A welleh li wê derê xweştir bû. Ser cî û warê xwe bûn, ser ciyê xwe bûn. Ella em li wê derê mirtehtir bûn. Bes hîviyê ji Xwedê. Û Rebbil Alemîn dikirin vegerin ser cî û warê xwe bi saxî bi selametî û heyfên me ji amê re nemînin. Mîviyê ji Xwedê dikin. Xelkê Şingalê bi hêvî û omêd in ku sala bihêtin ev cejne li Şingalê bigêrin dîsan jî di vê cejnê de zarok yariya hîkanê dikin. Ji ber ku di vê cejnê de reng û rengkirina hêka û dîsan seredana qabristana û herwesa helewîsta gulên Nîsanê bi dergehên malên xwe û her malek ser bira xwe dikujitin û evê cejnê jî li hevdu pîroz dikin. Ev îda çarşema serê salê dibêjinê tê îda Êzîdiya ye. Vê îdê heçî cê bê debîha dikuja û xêrê dika û çina îda ye ku dîtirê û Me vê îdê li hemû Êzîdiya pîrozî dikin, Êzîdiyê ê li Iraqê, Êzîdiyê li xaric, vê ji Xwedê dikin îda xêrê be û silametî Êzîdiyê vegerine cihê xwe. Her îd îde bes pa zilamî li cihê xwe ve xweştir bû, zilam mirtehtir bû wextê zilamî li cihê xwe ve em bes em mecbûr in îda xwe rê resmê xwe naterikin lazim em îdê xwe bikin em mecbûr in yanî bes pa zilamî li cihê xwe ve xweştir bû wela. Yanî çend bêjin wekî gotî çend zilm û zordarî serê Êzdiya bêtin ser me Êzdiya bêtin çend firman serê me bên em adeta xwe teqalîd xwe. Teqalîdê xwe teqalîdê dînê xwe em her naterikin înşela her em ê cîkin înşela. Em hêviyê ji Xwedê dikin li Êzdiya hemû bike xêr û Êzdî bi silametî vegerine cihê xwe û caka dîtirê ev îbadet ji Êzdiya re nêhviyê ji Xwedê dikin heka dewletên Ewropî lê bipirsin û himayeke Êzdiya çêbibe û Êzidî caka dîtirê ev îbadet jê re neyên. Ez ji Xankê hatîme û Ebû Ziyad biraderê me ye û hevalê me ye û em dostê dikin gelêk. Ew jî tê îda me û em jî tên îda wan û înşaellah bi xêr û xweşî em dîm çine îdê ku dî û me hêvî ji Xwedê û Tawisî Melek heye. Sala ji wê ve bê em li Şingalê çine îdê ku dîtirê. Em ji van xerba derkevin û ji vê halê nexweş derkevin. Em ji cîwarê xwe em çine îdê ku dîtirê. Ev îd, îda çarşema serê salê ya. Weka qewlbêjê di me gotî û rihspiyê di me gotî ev îd teqrîben ev kewinandina dinyayê bi cem wextê nû dinya kewinî ev îd teqrîben ev wê ve şidandiya. Ev îda çarşema serê salê ye. Dibêjin îda çarşema sor em ba ma serê salê ye. Vê îdê hûn çi dikin? Çi rê wesm heyîne? Vê îdê berê ne weke nuh hebû. Berê dûrî dîndara we ketiyê. Vî vî wextî dewar bûn, terempêl weke nuha ne zehf bûn. Êvara îdê li kera swarid bûn û êl ewal dikirin. Çûn ji wê de kulîlke ev kulîlke nîsanê sor tanîn. Sibehî ev hêk sohr dikirin, ev hêk kesk û sor û zer û ew dikirin, bi deriyê xwe ve dikin. Debî Hamid kujên îda çine ser tirba, ser miriya, sibehê mesela cînarê dê ku dî îdaya ku dî pîrozî dikin. Roja îdê ke tu cînarê xwe dilmaneke li nêv we de be, tiştekî sehelî li nêv we de be divî êzidî zikê xwe ji xedirê safî kire û cînarê xwe salih bibin ba yek ronîn dilekî safî îdeke pîroz e li ba me êzidîya îdeke meqbûl e. Xwedê ev di sala sê sala Îdê di me li çolê ne heke ne ji hed û sed û teqalîdê di me ve teqrîben îdeke me nîne. Gundê di me li destê DAIŞ de ne, gundê di me ferman li me rabû, keç û jinê di me bi hezara hê li destê wan de li Reqa û Sûriya û derat belane. Vê ca em di mecbûr in teqalîdê di bav û bapîrê di xwe em nasekinînin û îşele wê berdewam bin û piştî nuha jî em nasekinînin hîviyê ji Xwedê dikin. Hêvî û omêdê te çi ne? Cebû Xwedê hêvî û omêdê di me Me divî Xwedê li vî erdî bi rehm bigere, li vî bişerî bi rehm bigere, rehmin bikeve dilê hina, rehma wan me bê, em aware ne li deriyê xelkê ne, welew ne deriyê xelkê ye, em jî hatîne vê derê û mala wan ev e, ev gundekî mesîhiya ye, Kurdistanê hemû misaada me kiriye, cil dane me, xwarin dane me, vexwarin dane me, bes gundên me hîn hil destê DAIŞ de ne, me divî gundên me rizgar bûbûna, Em çûbûna Şingalê, Şingal ciyê me ye, me divîm çûbûna ciyê xwe. Dê te zanîn ku li Çarşemboa bihêtin bi heman şêwe cejna serê salê li tevaya deverên Êziyan dihête gêran. Di van cejna de jî yek hîvî û omêd ewan heye, ew jî rizgarkirina keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de. Aware Şingalê cejna serê salê gêran. Sererayê wê zilm û zordariya bi serê wan de hatî û dîsan jî ew ê nexweşiya ku di nava kavilan de û kampan de jî derbas dikin, lê weke ew didine diyarkirin her helkeftek û cejneke ayînî ye fere li ser wan ku bête gêran. Ekrem Dirwêş, Kanalê Badînan Sat, Gundê Sêcî, Duhok. Belê careke dî ev cejne li wan pîroz bet. Belê bînerê hêja di vê xelekê de jî em dê behsa rolê jina êzdî keyî piştî karesata Şingalê bo vî babetî jî me mêvandariya nivîskar Nahîda Salih Nermokî Nahîda Xan tu bi xêr hatî bo bernameyê mor kirin. Memnûn serçava. Nahîda Xan eka em ji wê pirsiyarê dest pê bikin ku niha wezayê êzîdiyan Hûn çawa dibînin berf ko be çi de? Berî hemû tiştî ez Îda Feqîra û hemû Êzidiya pîrozî dikim Îda sersala me û ez gelek memnûn im ji qenatê Behdînan Sat bo îstîzafa min îroka û gelek keyfa min hat ke dawe bo min hat û ji ber bernamicekî Êzdî behte bo vê qenal. Belê min got ka bêne ser wê niha wez'ê Êzidiyan dîtina te berf ko be çi de? Xwedê wez'ê Êzidiya bi dîtina min wichat nazarê min pîstir e, roj bo rojê pîstir e. Ji ber tîqe nema, bawerî nema navbeyna Êzidiya û cînarê wan. Em dizanîn Êzidî ne mutederirêt wehîd in, ê kê ne ji DAIŞ, bes yê bitir in, ê gelektir in. Yanî hisa mezin ya me ye. Û ev karî ne ye kêm bû. Tirsa me ji DAIŞ e ne ke qeweke eskerî. Tirsa me ji DAIŞ e fikrê DAIŞ. Belê yanî hizira DAIŞ heta niha bijîne serê geleka de hatiye çandin. Wa hatiye çandin. Yanî kî dibêje dê xilas bit, kî dibêje na zifir teva. Bi şiklekî dî, libsekî dî. Belê niha baş e niha çi bête kirin bi êzdiyê baş? Da ku bêjîn ew baweriya hebitin, ew careke din bêjîn bawerî di navbera xelkê me de hebitin, xelkê me bi zifirte malên xwe. Ya nuqta ewil tewfîra hîmaya duwelî û tebit kin karîtha Şingal karîtha mezin cînosayd li hemû alemê. Eve yanî nuqta ewil û ya muhîmtir e ji hemûyê. Ji ber îzdîwaciya îdarê di Şingal de sebeb bû bi ennehu ev karîtha li Şingal çêbû û heta niho em nizanîn ew kes îtîrafê nake te Şingal boçî holê hat, boçî ev karîtha bi serê me hat. Yanî hewa sê bi teqrîben ve nêzîkî sê sala bitin heta niha jî her zorbeya xelkê Şingalê ku dikene hawar û gazî ku bêjin Şingal bête safîkirin, ew kesên ku destê wan di keftina Şingalê de bêne dadgehkirin bene biçine dadgehê û biçine mehkemê da ku xelkek bizantin da baweriya xelkê êzdî bêtin ku careke dî bizifirine ser milk û malên xwe. Erê ev tişte çênebû û em tiştekî dî jî dibînin heta niho nîvek Şingal herir bû. Bes çû îmar û tiştek nîna, me avakirin nîne di Şingal de. Beynema birina Mûsil, yanî wekî dibêjin canib el eyser. Yanî ji niha de dest pê kin heyat wa bi wan çêk biteve yanî muqarane nîna. Yanî em bînîn hemû cîha disekinîna. Ji hemû cîya tiştek ji xaric erê, ji derveyê welatî erê. Bes em ê dî hemû tiştekî nakeyna ke daxilî hikûmeta Iraq û hikûmeta herêm. Erê yanî me dîtina ta niha jî bi carekê bijî zebet nêzîkî sê salan e nîveka Şingarê hate rizgarkirin, nîveka diya me eva Mûsil şik çê bi hema çend rojekê dî mînê tû temamî bête rizgarkirin lê heta niha Şingar nehate rizgarkirin. Ev ji metirsiyeke bo êziya çê bit ku ew devere hindek guhorîn lê bêne kirin ji aliyê dî be. Belê eka bînî aliyê rolê jina êzidî. Dîtina te jina êzidî rolê wê çawa bû piştî keresata Şingalê? Ka ewilî jina êzidî her kesek ji me ez diaxivim ka ke jina êzidî li Elmanya li derveyî welatî. Belê derveyî welatî hatî belê. Ewil pirondikê dixwe pêstirê dixwe herêkê taziyeke di mala xwe de dana ya çû jê nehatî bes me dît piştî rojekî duwa sêya feyde naket giriya me. Rabine ser xwe tiştekî bikin dengê me bigehînin. Yanî em dixayîn me zanî yanî taqet bo me çêbû ewan em li erdî dayîn bes em nekuştîn. Rabin hindekê dimayîn. Yanî xwişkê me birin bes em ê dimayîn. Em dê piştevaniyê kin, em dê rabîne ser xwe, em dê teberuata cema kin, em dê dengê we gehîne dinyayê. Em heskî dê piçûkekî li şare'ê bînim dê çim wez'ê xwe bo re bêjim. Em ê diîşîn, em ê birîndarîn. Rabin bi me ve rabin. Û û ciyê fexrê ye bo min ke ez li Elmanya bim û ev tişte yanî Elmanyayê sebaq bû. Dewleta Elmanya bi harîkariya me rabû. Û ez bêjim me tiştek kir yanî her ji ewil heta taliyê dewrê me çendî kiçkok bit bes me teqsîr nekir. Belê me peywendiyeke heye pişî bizivîne. Alo dem baş. Kak Xalid. Alo. Alo kak Xalid. Belê. Dem baş. Merheba serçava çawan? Serçava saxbî. Êvara bi xêr her dîsa ez di rêka qenatê we de cejna Êzidiya hemû we pîrozî dikem. Serçava û destxweşiyê li bernameyê te dikeyn. Saxbî û bi xêrhatina mêvana te ya ezîz dikeyn xwişka Nahîda ku ji Almanya hazir bûyî lêre mêvan bûyî. Belê pisyara min ew e ku xwişka Nahîde erê yanî di vê cur'eta te ya ku em îro ke dibînîn çu hizbê siyasî piştevan in yanî destê xwe li piştena de nedayne ku ku îro roj tu bê ser vî qenatî û piştevaniya hizabê siyasî yê kurdî bikey. Belê gelek memnûn spas bo peywendiya te Xalid Şêxan. Belê Nahîde xan ew pisyara ke Xalid ew bû ku eger hizbek piştevaniya te diketin ku tu wesa mesela gelek cara înternetê jî li torên komelatî li mewqeyê êziyan behza niyet yanî hindek nivîsînê te dibêjîn curat têne nivîsandin. Ez însaneke musteqil im, ez jineke êzidî me, ez çû hizba me neye girêdayî me. Rast e ez ji du mala me û ciyê ser bilindiya min e. Ya babê min kirî û ya mamê min kirî û aîla min di kî hizbî de bit ew cihê ser bilindiya min e, ez pê fexûr im. Bes mea dalik ez neyê murtebitim bi kesî ve, ez jineke êzidî me û ya musteqil im û kesî piştevaniya min nekiriye. Belê eka bê wekû tu ji derveyê welatî hatî tu niho mêvanî jî hatiye welatî û seredana welatî te kirî. Bêjin rolê jina êzî li derveyê welatê we çawa bû? Ya çî dikir? Çawa bêjin çî pêngav wiha avêtin ku dengê êş û azarê nêziya dengê vê karesatê bigehîne xelkê li wê derkê? Herê yekê ji me wekî îmkaniyatê dixwe. Yanî heke jineke êzdî em bêjin korsekî de medresê de medresekê de ba ew ê qarî Êzidiya diyar ket. Ew ê qarî bizanit xelkek bêjit Êzidî kî ne. Berî hingî yanî em Kurdîn em Iraqî ne em eqeliyekîn bes ne bi vî hecmî. Yanî ke em Êzidî diyar bîn û dîsa her ez bêjim ez gelek îtîzazê dikim bênehu piştî kêmtir ji heyvekê min meqalek nivîsî enwanê wê Amal Îmraa Turiket Li Tusba. Ser kîşkêt me, jinêt me êt Êzidiya êt DAIŞ birîn û min teşcîa yanî min îdeek bo zelama virê kir bo em dibêjîn mêrxasêt me, bo xoşmêrêt me rabine ser xwe, kîjêt me dê zivirin, kîjêt me herir kin, rizgar kin û herê ku bêjin kîjêt me şerefê şerîftirin em dê bi xwe bên. Û wextê ev tişte çêbû yanî bo min bi xwe tiştekî gelekî mezin bû û em bes ez di wê baweriyê de bûm lê em dizanîn em kî ne. Em dizanîn em dê çawa jinê di xwe rakeyn neva. Em li erdî nadeyn. Em namûsa xwe dinasîn û em xwe dinasîn. Belê yanî dibêjin herê şop aliyekê be yanî herê şop îmkaniyatê li ber destê we yanî we dengê êziya gihandine Belê çî û yê mewcûd bû di hemû muzaherata de, di hemû îctîmaata de herê ku Li daîra xwe me negotiye hemû çûne Emrîka an hemû çûne bes dewletê mucawir Êzidî her hadir bûn. Jinik berî zelama. Belê me telefoneke dê pişî. Okey. Alo dom baş babê Ziyadî. Alo babê Ziyadî. Pîrozbaya ez bernameyê ji te dikim birayê min. Serçawa saxbî. Û em birayê alo em çend dikeyn em Alîkariya Şingaliya dikanî Şingar dêşta me we çû nekiriye bo me. Mêxe em piştevaniya Şingarê dikeyn û tiştê ji me bêt em teqsîr nakeyn bo Şingarê. Belê. Û bi xêrhatina xwişka xwişka Naîda dikem û bi xêrhatina bernamecê te jî dikem. Memnûn spas babê Ziyadî ji Cerahiyê. Gelek spas. Belê Nahîde xeleka bîne Ew ê Babê Ziyadî behsa harîkariya kir ku vê em harîkariya Şingalê bikin û destê xwe hemû dirêj bikin bo Şingalê. Bêjîn heta çi radeyî wekû tu li welatê Almanya heta çi radeyî bêjîn Almanya ew welatên dorman dora ku hûn têkilî gel wan heyîn ew çend mutaatif bûn gel bêjîn qadiya Êzidiya. Birayê min Babê Ziyadî suala wî dibêjta Şingarî ji me ne tirazî ne, em çî harîkariyê dikeyne. Heqê Şingariyan ser me heye, em çî dikeyn yekê me. Wekî ez daîmen dibêjim heke mirovî hindek piçûk di malê de hebin, êk ji wî piçûkê mirovî dirişkestî ye, an serê wî yê diîşit, an em dê bitir li pê wî piçûkî çîn, dê bitir qedrê wî girîn heta rabite ser xwe. Fe îro roj Şingarî di hosa me ya bi serê wan hatî ne yekê me. Yanî çî maye bi serê wan nehatî? Bi serê me xira bes her bi tirşinga. Zorbe bêjin pa Darba mezin bi wan keftî. Nêzîkî 7000 keç û jinê dêzî destê Daîş da û nêzîkî 500 hezarî ji not awara nava nêzîkî du sê sala nav van xîveta da navan kablê dibê ser û ber de. Fe eve wacibê me ye em hemû tehemil bikeyn. Çî bêjin em qebûl keyn ser xwe. Belê me peywendekê de em bijîn. Alo dem baş. Alo şev baş çand baş î? Serçava hena sax bî memnûn. Belê hena Şingalê were. Serçava sax bî. Belê pirsiyara min ew e ji mêvana de û ji xêratina wî jî kêm. Pirsiyara min ew e piştî vê midhera çêbû navbera Xanesorê û Sinûnê de ji ber qeçexa me Êzidî şehîd ket navê şehîd ket yanî çi sebeb bû yanî ji bidaya fermanê were yanî navê Çiyayê Şingalê de ma û Çiyayê Şingalê wê û malbata xwe ber neda yanî sebeb çi ye Partî Demokrat Kurdistan yanî ma me sivîla dikuje me medeniyat dikuje yanî navê na na tu hizba re bû na yanî gotin eskereke Pirsyara me ew e çima me sivîla dikujin û çima weka DAIŞ ma ma qeç û jina hedef digirin. Baş e spas bo peywendiya te hena Şingalê. Gelek memnûn. Belê hena dibêjtin welew me pirsyarê ser vê jî heyîn yanî hena dibêjtin ku Şingalê niho milmilana siyasî ew şerê çê bitin di navbera bêjîn berî çend rojeke di navbera Xanesorê navbera hêza bêjîn YPŞ'ê û Pêşmergê Rojava de Hindek bîn keçeke êzdî hate mixabin ser hate kuştin tu êrkê de. Baş çî bete kirin îro ke da ew şere nemînetin ew milmilana siyasî ya tu êrkê de. Ma em dahiyet vê milmilaney ne. Êzidî ji ewil heta taliyê. Yanî ev siraatê çê dibin di navbeyna ehzaba de her her taliyê dahiyet mezin êzidî ne. Çî ji YPKê bin, çî ji Rojava bin, Len her du cî êzidiyê tê de, her du cî û her du cîya fadla wan li ser me heye. Yanî her du cîya harîkarî ya bo me kirî em niqarîn nekir keyn heke ne ehzab bin însanî. Ez bêjim wextê şer û ew çêdibit daîman kuştin û ew tê de çêdibit ne mana eve tiştekî adî ye û em pê naêşîne. Bes çê bes bi gelek jî yanî pasî jî ew şerê di berkê de çê bitin ew jî bite egerekî serekî ku îro xelkê Şingalê êdî bawerî nebit bi zibirtan ser milk û malên xwe. Beleka bên nayê pisyara ew bû ku heta çi radeyî ew welatê Elmanya bêjîn tul Elmanya û ew dermandurê mutaatifin gel vê qadiyê. Gelekî mutaatifin û ez dibêjim me'el-esef bi tiriş Iraq û bi tiriş hikûmeta herêmê li gel me mutaatifin. Ne bes jin hemû kes heta piçûkê wan. Yanî û harîkarî hemû bo me kirî û ez ez niqarim her bêjim li gel me girîn bes li gel me harîkarî kirin. Lin esal mintaqekê ji ber êzidî û ew gelek lê dikê min û hingî ew hemû Elman in. Bes min dît hemû li gel me rabûn. Hemû harîkariya me kir. Yani çi ji alî bi harîkariya we çi bû? Min çî viya ba harîkariya hingî ji wan hat. Madî madî teberruata yani hemlek me çêkir xir jinik pê ve rabûn li gel min. Bes min axiftina gote cînara xwe ew ê wez'a kir li gel yê dî û ser min de hatin. Belê. Yani bijîn deng vedanek vebû li xelkê ku miletekî wasa wekî êzdî tu şîkara satekê bû pêtêvî parîkariyê heye. Belê. Belê bijîn gelek caran no konferans têne çêkirin çî bijîn herêma Kurdistanê bit yan ku welatê bit çî ji derveyê welatê jî bitin. Lê em dibînîn ku rolê jinê tê de kêm e. Jin nizan Boçî xwe di van konferansa de nabînetin? Çi rêgirî li pêşe wan heye? Ji ber em mujtemaekî şerqî ne gelek û em dibêjim gelek cara me'elesef hinde rê nanere jinkê. Yanî qiyadat nadenê, ê di pêşiya jinkê de nadenê. Gelek dê bêjin ciyê jinkê mal e û mitbexa û piçûka xwe dan ket û xilas. Bes me hindek imkaniyatê diyê diheyn. Û tiştekî dî jî mujtemeyê me yê qebelî gelek cilik yanî jinik dê çinet heqlekî de dê hindek xelk ê nefsiyê wan ê zeîf taban ne hemû kes dê teerrudî şexsê wê bin dê teerrudî namûsa wê bin dê hindek axiftina pê vekin. Fe hemû em hemû êzidî eşairîn em ser xwe qebûl nakeyn. Eva yanî ez dibêjim sebeba ya notiş sedê bê jina êzidî ye dûr e. Ewelen rêya wê nadenê. Bijî zelam rêgir li pêşiyê. A, rêgir ez zelam im, tu jinkî, ez ewil û ez dûm e û ez sêm e û ez çar im û piştî min tu were. Yani bijîn ev tiştê ho ez bêm nav hemû mujtema te de heyne ev mujtemaya şerqî bêjîn. Ez ez bêjim şerqî û êzî bi tenê wan. Bes me diviya yanî piştî karîta Şingal çêbûy bi şiklekî dî jina êzîdî diyar bit. Yanî li em kir jina êzîdî xwe diyar kir. Ferabin hûn jî harîkariya me bikin. Yani em ê bînî ku ev dengê ve didatin hemû ser jina êzidî ye ku zulm û zordariya lê tê kirin û. Belek em bêne ew jinên êzî ên ji destê DAIŞ têne rizgarkirin hûn wekû êzî ça lê tirên? Em Yani gelek cara dibêjin êzdî ev ji destê DAIŞ têne rizgarkirin gelek cara dibêjin wan îhane pê tê kirin û ku çavekî kêm li wan tirênin. Gelek cara. Ne rast e. Bilakis it muezzez it mukerrem in em bawer nakin her kîjeke êzidî bi zivirit kîja me ye û xwişka me ye û deyka me ye. Yani em teqdîs dikeyn ev ne rast e. Yani gelek dawa jî çêbûn zewac jî nîveka wan de çêbûye. Were birine Almanya. Yani berî niho min gote te yani Emel Îmraa min nivîsîn Tureket lî Tusma û piştî fetrekê min dît min nivîsî ve Eraîs Sincar. Ji ber yani mecmûeke ers cemaî çêbûn û yani ji aîla me ji wan jinga bi xwe dibirîn. Kurê xalê min ji wê wan jina bi xwe dibirîn. Fa em çawa yani Em çavekî kêm lê dirênîn. Bilakis em çavekî ji xwe meztir li wan dirênîn. Em pêşiya xwe danîn. Zordarî bûyîne. Zilm. Taban zordarî me kî piridaya xwe çoya. Belê bijîn aka bêjin alê dî ve bijîn jinê dî meselen bêjin niyet birayên me misilman yet mesîhî heta çendê ew tarîkar bûn gel we jine ji bo gihandine dengê Êzidiyan karasata Êzidiyan. Li derveyî welatî. Li derveyî welatî û heka te malûmat hebin ser welatî de jî. Min dîtin welatî jî min harîkarî dîtin min dîtin teberruat û ew îlamê yanî ji îlamê min dît. Bes li derveyî welatî her roja ewil heta vê lehdê li gel me ne. Mesîhî her û her û ez bêjim Merkel delîlê mezin e reîsa wezara Elmanya ji ber ew berî xira rabû ser xwe û deam kir û Jinêt me yêt mesîhiya Alman yanî û hemû Ewropa û jinêt me yêt bisilman. Yanî teqsîr nekirin. Yanî gelek mudaherata de li gel me bûn. Harîkarî dikirin. Heta yanî êciziya me qebûl dikirin. Axaftinek tiştek me kiriba yanî tehemil dikirin. Yanî mirovî dizanî çendî muteatif in gel mirovî. Yanî tu îşan mirov dizan tu wê tu îşit. Belê ewel li derveyê welatê çî pêngav havêtiye ku hûn bijîn Natana jî nêzîkî 3500 keç û jin û zarokê êziyê di nav destê DAIŞ de. Li derveyê welatê we çî pêngav havêtiye ku dengê wan bigihînê ku bên harîkariya wan bikin ji destê wan ji destê DAIŞ rizgar bikin yanî xilas bikin. Bi Xwedê wekî min gotiye te her cara me mudaherat kirin hemû êzidiya me dengê wan gehand ez bêjim Ê dizivirîn çî teqsîr nekirin delîlê mezin Nadiye Murad yanî teterruqê hindek mewazîa bû gelek hesas in jin behsa xwe naket bes ew ê şecae hebû ew ê cura hebû bitir diyar kir yanî qudra hebû bi emrê xwe yê kiçik va û bi îmkaniyatê xwe yê besît va li dinyayê xirê gera qediya me qediya jina êzidî em nabêjin jina şingalî ji ber jina êzidî ye. Em hemû ne. Yani bijîn we pêngava kavêt bû hendekarî yekê ku biçin harîkarî wan bikin ji destê DAIŞ rizgar bikin. Lê mixabin niho jî Mûsil wekî car berî çend deşma gotî ku Mûsil niho temamî tête rizgarkirin heta niho bijîn 20 keç û jinê êzî nehatine rizgar 10 jî nehatine rizgarkirina. Ev jî cihê metirsiyeke mezin e bo êzîdiyan rastî. Belê heka bê hûn wekû jinên êzidî hûn Wekû bêjîn roşenbîr mutheqefê di Êzidî hûn heta çi radeyş bêjîn şolê hikûmeta Iraqê û ya herêmê di razî ne? Em heke rastî bêjim. Taybet jî bo rizgarkirina wan keç û jinê di Êzidî. Ebet em ne razî ne. Heta kîjeke me destê DAIŞ de maye em ne razî ne. Ne ji hikûmeta Iraq ne ji hikûmeta herêm. Belê. Yanî kîjeke me ne zivirte ve em ne razî ne. Hindek ciya kirin erê bes ne tiştê me viyaye ne tiştê wacibê xwe nekirin bi rastî. Yanî tiştekî gelekî kêm kirin. Yanî kêmtir ji dewletê dixerib kirin. Hindek rabûne ser xwe, hindeka kir, hindeka teqsîr nekir okey rast e bes em ne razî ne. No çi bikin baş e yanî Berî hemû sê salan ava borîn nêzîkî sê salan. Berî hemû tiştî kişkêt me herir kin, jinkêt me bêne va. Yanî heke DAIŞ wextê hatî û ev hecme dayî, ev roja reş heke jin nebiribana û nekuştibana êşa me ne hende bû. Me dîtiye her şer hebû, me dîtiye her zelam hatîne kuştine û her şer navbeyna mêra de bûye. Bes me nedît yanî vê xiyanetê û bi vê xedrê ku jinêt me bibin. Qediya me ya mezin jinêt êzidiyan e. Jinêt me êt şingar vegerine va. Heta nevegerin em ne razî ne. Belê bêjin çend heyvek mayne ku bi te sê sal ev karesata ser Şingarê. Dîtina te piştî nemaya DAIŞ. Yani dibêjin çend heyvek mayne heyvek nemabetitin ku dibêjin DAIŞ namîn til Iraqê û Mûsilê te rizgar kirin. Dîtina te piştî nemana DAIŞ di weza êziya çi lê? Bi Xwedê ez bêjim nîveka Şingal herir bû û me xira zanî 500 mal dibêjin teqrîben zivirîne Şingal. Bes piştî van siraatê çêbûn navbeyna Rojava û PKK û kuştin çêbû û tirs çêbû dîsa zivirîne ve li ciyê xwe neman len eman nemaya. Heke em ser vî halî bîn bawer neke sîh salî dî Şingalî zivirine ciyê xwe. Tu bêjî nazivirine. Na, nazivirin. Ji ber çi bawerî? Bawerî nema. Kî dibêje DAIŞ nayê te ve? Kî dibêje tu bi şiklekî dî nayê te ve? Na ne metirsiyeka yeke xwe DAIŞ nemîne jik ew milmilana siyasî ya tu derkê de ku di navbera wan hêzê tu derkê de heta niha. Wekî Nebûna xizmetguzarê xedemata li wê derkê. Dîsan wek te gotî nîvek şingalê ji navê rizgarkirina. Yani ev jî di nava de bita rêgirek li pêşiya wan ku xirekekê me bizewirta şingalê. Belê. Belê. Ew hebûna milmilana siyasî li Şingarê û ya eskerî çi metirsî ser misteqbelê Êziya dê hebit li derkê paşeroja Êzidiyan? Ekîd tirseke mezin wa heye ji ber siraatê di ehzaba her fetrekê dê tiştek çêbit. Her fetrekê em dibihîsîn hindekî di Êzidî hatine kuştin. Li hêre û li diraha. Kê kuştîne em nizanîn, sebeb çi ye em nizanîn. Bes em dizanîn ke Êzidî ke ke miletekî kêm em hatîne kuştin. Em daîmen dehiyeyî ne. Çî sira'a çêbit? Yanî sira'a navbeyna Kurd û Kurda her em ê têne kuştin. Êzidiyê li gel Rojava, Êzidiyê li gel YPŞê wan ji ber wekî min gotî cara dî evan fedil wê hey harîkarî kir, evan eşairêt Kurdiyêt Rojava harîkariya me kir, em nikarîn fedilê wan jî ji bîr keyn û talî hindekê li gel van hindekê li gel van her kuştin hisa me wan tê de heye. Her Êzidî ye. Her Êzidî ye. Zererê her Êzidî ye. Her zerer bo Êzidiya têt. Belê gelek cara dibê tê de gotin ku Êzidî jina Êzidî bêjîn ev xwe Bi te sebeb e ku mafê bê te hindakirin an ku xwe ji gelek tiştan lê dûr ketin, pî sebîl ku bêne û ji alî eşaîrî ve, ji alî malbatê ve, ji alî mujtemeyî ve xwe da ku axiftin bi re çênebitin. Yanî gelek carê dibêjin ev xwe sebeb e. Ew rast e belkî hindek cara yanî mirov sebeb e ji ber wekî me gotî em mujtemeyekî şerqî ne em heqê xwe hinda keyn ew ne hinda keyn em veşêrîn em dibêjin mirov nevêt hinda ket. Bes neqda me ser hikûmetê jî heye, hikûmeta Iraqê ya herêmê ji ber heta niho jin 25 ji sedê me til diketit întixabata da. Beynema birina dewletê dî 50 ji sedê ya. Heta nîva civakî ya, nîva mujtemeyî ya. Belkî bitir bit. Û dê min çi got ba. Nîvê ji sedê wekî min gotî birina meselen Emrîka. Mureşeha rêasê jinek bû. Birina Elmanya ve çend sal Angela Merkel. Yanî bi serbilindî û bi tiriş yanî çû zelama wekî wê niqarî. Bes hêj me nedîtiye jinek li Iraq û herêm an reşeh bûy bo mensibê rêasî an mensibê rêasat rêaset wuzera an heta ya hikûmeta îqlîmî. An çî çî yanî Serokatiya parlemanî. Tiştek nîne, jinik neye mureşeha. Yê dûr e, ji hemû tiştî yê dûr e. Keennehu dibêjinê tu xwe dûr ke, vene ciyê te ye, herat mal, herat metbexê de. Baş e, boçî jin dê bi xeberê wan ket mesela dibê tu mesela tu jinekî malbata te her roj bêşta te tu çênabe tu ho bikey tu ho bikey tu ho bikey. Ey tu ye bêjî niye musterî tu xeberê wan bikey yan jî ew jî ewa ser te hey mesela ji alî aîlê ve civakî ve. Erê yanî tesîra wan hey me bivêt nevêt em mujtemaekî şerqî ne. Em zelam qiyadî ye, mujtemeyê me yê zikûrî ye. Zelam hemû tiştî diket. Min gote te zelam dibêjit es û es û es û es û piştî çendê jinik Bes zelam jî bê jinê ez bêm tiştekî nayîne. Ez ez her ho dibêjim. Yani yeka zela jin nebidin zelam jî nîne. Nîne mana? Bele. Bêjin îroka Sedan keç û jinên me di Êzdiyê ve hatine rizgarkirin, niha di nava xîvetan de, di nava kampa de, di nava kavila de yanî çî jin be, çî zarok be, çî genc be nêt hatine rizgarkirin lê heta niha ew îhtîmama ku wan nehatiye kirine. Yanî berî çend rojeke ji min raportek çêkir li ser xêzanekê ve şeşê ve hatîn gotiye ta niha yekî harîkariya me nekiriye yanî ew jî di kavilekî de li Duhokê. Çi bihête kirin bo van baş e da ku çekê eleqel alî bijî nefsî ve wan bê. Berî hemû tiştî mualeca wan nefsî em bête kirin. Ratibekî şehrî bi wan wefir kin heyvana. Lê ne meqûl e piştî zivirîn jinêt me û piçûkêt me hişnût çadirekî daîş bin û di heyakila daîş bin û dîsa hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta. Iraq bi wacibê xwe ranabin. Hindek destê heyn, hindeka harîkarî kir her dîsa bes ne gelek. Yanî heta evê dizivirne vet Iraq de Kurdistanê de ît mezlûm in. Yanî bi wacibê wan ranabina. Em dibînîn niho Elmanya merkezek li hêre vekir, merkez li Elmanya li tehîlin nefsî. Xwezî Kurdistanê vekiriba ne Elmanya. Kurdistan yê sebaqe ba, berî wê kiriba. Paşê bila Elman ne ji xerib bên. Mesela bêjin malê dest pê bike, ne cînarê man ji derveyê welatî bêrin ev şole bête kirin. Erê, yanî ewil hêra û paşî de hekim heke ji me nehat ji nû derveyê welatî. Bes bede ekin tiştekî bikin û ji nû bêjin hew ji me tê te, harîkariya me bikin. Belê yani gelek cara ragihandinê ji xwe îlamê de dibêjin me ho kirî bi wan me ho kirî avê rizgar kirin me bi wan ho kirî. Lê mixabin dema tu çiye di nav rastiyê de ku gel wan diaxivî ew hemû tişt berovajî derkevin. Û delîlê mezin roportajê te çêkirî berî du roja me dît yanî halê wan î çawa bû. Belê. Lê nayê de xanaka bên ku piştî karesata Şingalê Êzîd me gelek berf welatê biyanî be çûn çûne Almanya gelek çî Holanda, Kanada, Swîd. Bijîn evê diyar dê tu çawa dibînî evê dahîrê bêjîn. Eger bidin esî dahîr çawa dibînî ku îro ka êzî hemû berf welatê biyanî be biçin. Çunku gelek cara dibêjin ku Metirsiyeke li ser misteqbelê êziyan heke êzî bi derkevina welatî. Hindek jî dibêjin na belku çin jiyana xwe piçûkêt xwe ya piçûkêt xwe temîn dikin ji derveyê welatî û bawerî jî nîne ku bimînin di vê derkê de. Ev ê hûn zahîrê hûn çawa dibînin? Nefsa wichet nezera te niho te gotî ji rexekê ve durist e. Ewil me şeca kirin hemû derkevin. Piştî me dît ev mewce hat yanî ev e ne hel e. Rast e eman nema, heqê wan heye, derkevin û birevin lê en bawerî nema têre da bimînin. Bes kî dibêjit piştî ez, kurê min, kurê kurê min dê êzidiyatiyê diyar ket, dê cî dê xwe nasîn bes piştî me ke em li xerb dê hinda bîn. Û tirsa me ew e piştî çend sala erdê me biçit ji destê me, welatê me biçit ji destê me. Yanî dexîl bên ciyê me biben. Yanî ev jî ne hel e. Yani şalekî dî beşa dibêjin ku em biçin birevîn bo me çiye tire. Her rast e. Ku her ro fermanek ser serê me dabet her ro cil ku berke cil û berêt me ser milêt me bin em birevîn û zarokên me bêne kuştin û keç û jin bêne ew kirin. Erê ji cihekî ve heqê wan heye durist e. Yani revîn Hela carna dibite hela wehîd. Tiştekî dî nîne. Vêt mirov biravit. Vêt mirov ciyê xwe berdet. De wekî gotî cirhê xwe lem lim bikeyîn gehîne êk û derkevîn. Lê en nema hindek malê heyn 20 mirovê jê çoyîn hindek malê heyn dehê jê çoyîn jinê twanê êlnik me heyne li Almanya nêzîkî min in yanî ez çime nav wan de yanî mirov niqart gudariya wan biket. Ê zelam nemayînit malê de. Ew çi Almanya te behs kirî tu çine nav wan çi dibêjin yanî wez'ê wan li derkê li Almanya çawa ye? Bi rastî hindek mirtahin û hindek net mirtahin pa birîndar in. Yanî ne maqûl e dê yek li Almanya bit yan nik min sê birayek it kuştîne tu hinda bûyne diçî mirtahiya wê bit yanî xwarin û bexwarina wê û li Almanya bit ew ji neye mirtaha. Dilê wan şikestiye. Li ber kê yanî bêjin ji alê nefsî ve têne îlac kirin çawa yanî yan jî her herêk li Têne îlac kirin aliyê nefsî ve û harîkarî we heye deam ji hemû derat êt û êt gelekî mudelel in. Yanî em çavekî mezin lê dirênî bi rastî. Baş e ka gelek bo min bêjin rîsale hatine ser Facebookê bo min virê kirin gencên me çî ji lêr ke çî ji derveyê welatî. Behsa wê çendê dikirin, em çekê ji babetî ji derkevîn şik, behsa wê çendê dikirin ku nextê jina nemînetin. Tu wekû jinek çawa dibînî yanî next mînet yan nemînet? Nemînet. Nemînet. Baş e kişik ew kiçe tu nabînî ku dê hesasê bi tiştekî ket ku bêne wê erzan bûy. Na. Kiçeke ev bêjitin ez dera soxa belaş wisa ew. Ew nexte bo kê ye? Bo babê kişkê be bo kê be. Babê kişkê. Xudan kirî nata kirî emrê kirî mesela bîya 19 sal 20 sal medrese û camia û Kurê xwe ji xudan diket û medresê û camiê û boçî nextê kurkî nastînit. Wextê bavit çit jina êzîdî wirit heye? Wirit diket? Na. Fe her dê yanî xirc yanî xirc ciya ve ye mezlûma. Nextê jina vê dirabit. Waj heb nazar. Nada next nemînet. Nemînet ebed. Heskî te deh kîj hebin nemînet. Rastî ve namek bû anku rîsalek bû cemaetê bo me virê kiribûn gotî evê pisyarê bikey şivan. Nahîde xaneka min bîne alî dî ve careke dî ku niha jimareke mezin jê piçûk e zarokên me destê DAIŞ de fêrî sîlahî wan dikin ew dikin. Rast e. Dîtina te niha ew heka bêjin bizivirin ser înşallah bizivirin hemû jî bizivirin malê xwe. Çî bi wan bête kirin? Ji ber ku ew piçûk e, ew eqilê wî hatiye şûştin, dînê wî çê bite hatiye guherandin, ê fêrî tundûtîjiyê bûyî an ku îrhabê wan bûyî. Me dît berî çend heyveka dua xwe fecir kir. Yanî mixabinî du piçûkêt me destê wan de ew piçûk in muerrad in zû fikrê wan xirab it. Ne bes piçûk, her jineke êzidî di nav deh DAIŞa ka. Şevekê dua sêya çara heyvekê dua demax hate şûştin. Tu dizanî fikrê wan jî çawa ye. Ya berê xirê em dibêjîn û em xwe tavîne Xwedê û hemû ciya ewil rizgar kin bêne hêra wextê bikevine destê me em hingî bi wacibê xwe rabîn. Em hingî mualaca wan bikin em hingî fikra min bû ji berê de em êd piçûk êd bê aîle me em tebennî keyn. Em ke ke êzidî bi rastî. Herêş me piçûkekî. Cihekî taybet bo wan hebet ku ewan piçûka bîn têkene tê de. Fikra me bû ji ewil de. Tehîla wan bête kirin ji alî nefsî û hemû tişta ve ku ew ê zilma dîtiye ew bijîn ew şirît dormadoreyî hat û çengî demê ji destê DAIŞ de çî ji kuştinê û çî fêrkirina çekî û fêrkirina gelek tiştê Terorîstî bêjin fêr dikirin. Çikeş mêşkeyî bête paqijkirin. Lazim mualeca wan bête kirin, lazim fikrê wan dîsa safî bit û paqij bit, ne bi sihûle û dê daxilî mujtemeyî bin. Mirov tu niqarî bînî û berde nav mujtemeyî lê en tu nizanî çi elimî ne, çi girtî ne, çi fikrê ê wan di serê wan de ye. Her piçûkê di me ne, her dilê me ser wan diîşit, bes bêt em mualeca wan bikîn berî hemû tiştî. Belê, belku heval bijîne dem nemaye, şikeke bijîn kurtî bo me behs bikey. Çi rîsaleya îro wecih dikey bo hikûmeta Iraqê, bo ya Herêma Kurdistanê, rêxirawa munezemata îro çi bikin bo Êzdiya? Ya teleba me ya berî hemûyê teqrîben ya wehîd rabine ser xwe û kîjêt me û jinêt me herir kin, rizgar kin, ji destê DAIŞ bînine derê. Bes e em bêyne firotin. Bes e, bes e qîmetê me hindey erzan bit. Ez niha em dibêjîn next nîne kiça Êzidî. Feçawa em bêyne firotin bi destê dijminî. Rabine ser xwe û jinêt Êzidiya vegerînin. Baş e gelek spas bo Nahîda Salih Nirmo ku îro ku tu mêvan bûyî li bernameyê me werkirin tu ji derveyî welatî şayet êr kir tu bi xêratî careke dî bo bernameyê me werkirin û bo Kurdistanê jî. Gelek memnûn be. Belê bînerê hêja li hêrke ji matinya dimaya vê xelekê ji bernameyê me werkirin heta çarşembeke dî babetekî dî mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.